Burası istasyon meydanı. Halkın özgürlük meydanıdır. Divan demendawî de êriş û gefên li ser parlamenterên HDP zêdetir bûne. Bi taybetî jî piştî geşbûna şer li Bakurê Kurdistanê gelek cara parlamenterên HDP di nava bûyeran de dimînin û ew dibin armanca êrişên polîsan. Gelek caran jî dîmenên êrişên li ser parlamenterên HDP di çapemeniyê de belav dibin. Parlamenterê HDP Mehmet Ali Aslan jî li navçeya Ferqînê Amedê rast êrişa polîsan hatibû, Aslan di gel çend bermayên vê êrişê li parlamentoya agahîdan rûdawê. Gerçekten müdahaleler sanki karşında düşman varmış da bu düşman... Demam li Cizîr, Nusêbîn û Ferqînê bûn, hêzên taybet êrişî me kirin. Ne tenê em, gelê me jî armancên van êrişan bûn. Polîs û hêzên taybet bi çavekî neyartiye li gelê me û li me dinêrin. Demam li Ferqînê bûn, em 18 parlamenter bûn. Gel jî bi me re bû. Hêzên taybet êriş kirin. Gule berdan me. Tiştê balkêşî ew bû ku ti nimareyên pênaseyê li ser wan guleyan tune bû. Ango dixwazin ku bi vî awayî delîlan tune bikin. Dema ku yek dimire jî dibêjin nayê zanîn ku kap guleyekê hatiye kuştin. Yani hemen günah keçisi belli. Kamu güvenliğini sağlama gerekçesiyle... Parlamenterê HDP Mêrdînê Mîtat Sancar jî yek ji van parlamenteran bû ku ew jî rast êrişa polîsan hatibû û li nexweşxaneyê hatibû razandin. Mîtat Sancar jî di derbarê êrişên li ser parlamenteran de civîneke çapemeniyê li darxist. Başçavuştan rütbeli görevliye. Piştî ku polîs an jî hêzên taybet êriş dikin û hevalê me birîndar dibin. Îcar jî nehêlin ku em biçin nexweşxaneyan. Rê li pêşî ambulansan digirin. Li ber deriya nexweşxaneyan astengiya derdixin. Polîs û hêzên taybet bi avayekî dijminane hewil didin ku kuştin û mirin li herêmê zêde bibin. Zextên xwe li ser parlamenteran û li ser gel her ku diçe zêdetir dikin. Hedef gözeterek gaz mermisi Herî dawî Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê Mustefa Özçelik û şandeke pêre di dema ku xastin derbasî derîka çiyayê maziyê bibin, rastî êrişa polîsan hatibûn û sê kes ji wê şandê jî hatibûn bin çavkirin. Gorî rêgeznameya navxweya Parlamentoya Tirkiye û yasayekê li Tirkiye parlamenter bi yasayeke parêzbendiyê têne parastin. Lêbelê diqada şer de weke gelek pîvanên hiqûqê çi wateya wê yasayê jî namîne. Taybetî jî li Bakurê Kurdistanê gelek caran parlamenterên HDP rastî êrişên polîsan û tîmên taybet tên û bêmertal dimînin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.